Ronî 24 salî ne. Ewla xwe de ez li Bakurê dimînim bajarê Mêrdîn. Ez li welatê xwe de cotkar im. Ronî dixwaze bira çêbe bira li dinyayê herb çênebe. Bira li dinyayê hezkirin çêbe. Bira însan hevdu fehm bikin. Bira însan hevdu guhdar bikin. Strana me min nivisandî. Vî carê strana xwe bixwînim. Derbê nêjim strana xwe xwendim. Ez vî carê strana xwe bixwînim dîsa. Strana me behsa çi dike ez weringî bêjim qal dikim. Di çavê jinik pîr ne hewcebûna şerra dike, ne hewcebûna mirina zaroka dike. Jinik pîr di nav herba di nav şerra de zarokê xwe, malbata xwe, mala xwe tiştê xwe wenda kirî û ew qeyda wî navî û nav Xwedê behsa wî dike strana me. Ez ê vê carê ez derkevim ber cûrê ez ê pêşkêş bikim. Dixwazim ez bim bê ecibandin. Mêtikê xweş bikim vî cara. Ev stran ruha wî, stran enerjiya wî xurt e. Ez ê bi enerjiya xwe jî bi xurtmana xwe jî strana xwe ez ê çêtir ez ê bilind bikim. Merhaba. Merhaba mamoste. Bixêr hatî. Sağ ol mamoste, spas. Çawanî baş in? Baş e, baş e. Bi lez hatî? E wala ez bi zû hatim. Enerjiya mîro pir e û heyecan jî pir e. Ha, gelek baş. Te ji me re çi anî? Mîro ji we strana xweş amade kir, min nivisand. Xweş. Spas. Dest pê bikim? Serkeftin. Erê, belê. Hûn xeyratîn keko sersere Ser serê me re bûn zelzele Gotin ka sika ke kes nema Boxçikê xwe ra hişt ketiriya Xeyal bû kewo ku firriya Jê miriyê zarê xwe tirsiya Ew dûr ket mala xwe pirsiya Jê gotin jê pêv tişt nema Serê xwe avêt ber xwe dest ra kir Got jî ev halê me ya Rab Tu bibîne Zarê min ji mirinê dûr dîne Tu dibîne Piyê min nagre ez pîr im û çavê min nabîne Xweşkî ne û kîne lo bêje. Ev ronî roja min revan ji destê min kîne. Na bibire, kenda li vir e. Em ê pevr bikevin min e ji van dere na. Lolo van dere na. Zanim bi zor e. Tu zani halê me wanî zor e. Û zarok sikaka nika xort bin ew zalim serê me qeyne lord e. Nikarim bêjim bi rastî zor e. Bes e. Bire negirê kesî bine nexwaze dilê min şerik wanî bele dijmintî derkeve xwe nadim ji alî agirê vê ketî. Çi fêde zêde bû na me dixayên wê çavê wan paqij bi dilê wan narî. Nav agire me xew na zarok û şiyar bûn ew kulîka hêlîne kewokê sar bû pelî wîn we şiya bû ê jiya bû alê çepî wî çavî wîn bê jiyan bû tirsiya bû ji miriyê zaroka gazina dilê wî ji Xwedê bû go Xwedê yo wela naqede zilm naqede mirin û bine naqede xwîn. Riyekî pêş me xine zêde dûr bir ewra me dûr bi ji bayekî kur. Xweziya hebûya hêsirê Xwedê û bigiriya li ser me dibariya di nav tariyê agira û zarok jî nemiriya. Ev emrê Xwedê ya dibêjim îro nabihêt hêt birê min dew ji min ber riya min dûr dibê nabim ax. Ax serê min, ax welatê min. Min dî pîrek pîr got bira zarê min min nekuje. Aferin. Bravo. Xweş. Saat xweş. Ronî can bijît, her bijît. Spas mamosta. Ew renge rengekî zor nûê ciwan e li mosîqay kurdî divê bête nav mosîqay. Gelek spas mamosta. گازی پیرێژن گەشتە خودا. خۆش بوو. گازنە خودی. مێلۆدی ئامێز بوو مێکسێکی خۆش بوو بەڕاستی هەر بژی. سپاس. ئافەرین. کەیف خۆشن. هەر بژی. هەر بژی. سپاس. سپاس. سپاس خۆش. ئەز دەرباز. ئەرێ. Yo yo Ronî. چۆن چوو؟ وەڵا باش چوو. چی دەستێ مادم چێکرد ژووری جە عجیبان. Ez belkî keyfxweş bûm beruyayî. Betilîm ez nasekinim em repşînin zanin nasekinim tu carî jî. Ê beruyayê betilîm xwêdan dam. Performansê min jî baş bû. Jûrî jê memnûn bû. Çîroka performansa min jî hebû. Awêya jî derbasî jûrî bû. Jûrî beruyayê jî keyfxweş bû. Ez jî keyfxweş bûm. دەست خۆش بێ و دەنگ خۆش بیت. ڕۆنی ئەم گۆرانی هەڵبژاردووە بۆچی ئەم گۆرانی و هەڵبژارد؟ ئەو گۆرانی چیم هەڵبژارد li welatê min de herb hebû. Zemanê. Pîrek hebû yekî pîr. Di herbê wê de zarokê xwe, malbata xwe, mala xwe, hêviyê xwe, xeyalê xwe giş wenda kiribû. Ew pîr min nas kir. Min pê sohbet kir. 5 deqe bû, 10 deqe bû. Min got ez ê yas kim, min got vê êşê min e. Min got gerek ez vê yas kim, gerek ez vê bînim ber ziman. Sal bûyî 2017, hîn zarok dinê, hîn herbe yê, hîn pîrek mala xwe bar dike, hîn xort dimire. Bes, bes. Min got ez însanek muzîsyen im, gerek ez bêjim, gerek muzîsyen giş bêjî vê ya. Îro min got ev ê deynê min e, min hat min li vir deynê xwe da. Te performans eciband gelo? Ger tu dixwazî bibî yekemîn guhdar ji bo performansên nû, me bişopîne.